ev der çiyayê Agirî Ango Ararate. Stûna herî bilindiya çar perçeyê Kurdistanê ye ku bilindiya wî 5137 metreyî ye. Agirî ji çend hezar sal berê ve bi girîngiya pêgava stratejîk ya erdnîgariya xwe ku ketiye çargoşeya sînorê Kurdistan, Tirkiye, Ermenistan, İran û Azerbaycanê. Bi dirêjiya dîrokê pir bûyerên mezin li derdor û hembêza Agirî qewimîne ku bandor li qedera Kurdan û gelên herêmê kiriye. Şêbûyerên herî berbiçav ku bandor li qedera Kurdan kiriye, şerê çildêranê ye ku di sala 1514 da ku di navbera Osmanî ango Tirk û Sefawiyên Îranê de qewmî û bû sedema perçekirina Kurdistanê. Bûyera din jî serhildana Agirî Ango Araratê ye. Ji 1926 hetanî 1930 serhildana Agirî bi rêveberiya Xoybûnê û mêrxasiya Biroy Heskê Têlî, Ehsan Nûrî Paşa, ferzendeyê Silêmanê Ehmed û gelek mêrxasan ji bo serxwebûna Kurdistanê hatibû li darxistin û paşê bi komkujiya geliyê Zîlan ji aliyê dewleta Tirk ve zêdeyî 30,000 jin mêr zarok hatibûn kuştin. û ew serhildan piştî 5 salan berxweda bi plana hevpar ya Tirk, İran û Sovyetê hate şikestin. Wê demê rojnameyên Tirkan li ser karîkatûrekî wiha nivisandibûn di derbarê serhildana Agirî de. Xeyala Kurdistaneke serbixwe li vir hate binaxkirin. Lê wan nizanibû piştî derbasbûna 92 salan li wê dîrokê keça Kurd a çiyager a bi navê Dîlan Qadirî wê bikaribe bi evîna welat heziyê derkeve ser lûtkeya herî bilind a çiyayê Araratê û bi dengekî bilind bibêje bijî Kurd, bijî Kurdistan û alaya sêreng a Kurdistanê li wê derê bilind bike û vê peyamê bide dagirkerên ku heta Kurdek bimîne ew dest ji doza serxwebûn û rizgarkirina Kurdistanê bernadin. Îro 22 2022 ez li ser Gopîtka çiyayê Araratê wê serkeftinê pêşkêşî xanewada xwe û hemû heval û dostê xwe dikim ku heta niha pêşgiriya min kirine û endamên grûpa darben. Ev serkeftin yekem serkeftin û axir serkeftina min nabe bi hêviya xweşiyê û serkeftinê heta Gopîtkekî din bijî Kurd, bijî Kurdistan.